Destpêka biharê şabûna xwezayê ye. Jîngeh bi vebûna gul û çîçekan xweş dibe. Çem û rûbar geş dibin, dar û daristan rengîn dibin. Wê gavê zindiyên welatê me xwezayê ji xwe re dikin wargeh. Legleg tên ji diyarên dûr û konên xwe vedidin di nava dilê xwezayê de. Navê min Sedredîn e. Ez ji gundê Xirbê Sîtil bi tirkî navê wî Bellîtaş Köyü ye. Girêdayê navçeya Çinarê ya Diyarbekirê. Va dîroka va leylega bi xwe em tam nizanin kê dest pê kirî. Çerkî em bûnin tê bîra me evan qûnçana hatine çêkirin. Paşê em jî bûn şivan, em diçûn şibona ku wextê xwe derbas bikin. Me jî lê dikir ara sire me wan qûnçana ji bo me dîbûn me didî leylek dihatin ser ciyê bilind. Îca xaya van leylega li ciyê bilind çê dike herhalde wê wira ciyê diha dihat muhefizekirin ji heywanê wehşî ê yirticî ji ber wîya wî li ciyê bilind çê dikin. Me jî gelekî van tiştana çêkir lê em nizanin tam tarîxa wê Dîroka wê heta ku danmîş dibe em tam olarak em wîya nizanin. Îca we mesela hûn dibînin gora we dî van qûnçana bi wî şiklî çêkirin. Yani to amac ku gayekî di tune yê sadece ji bo heywanat bê wê leylegê bê li ser wê dera hêlîna xwe çêk û heyata xwe bidomîne wî şiklî me wan çêkirî. Ev der li herêma Qerejdaxê gundê Xirbê Sitîl e. Gund girêdayî navçeya Amedê Çinarê ye. Dema biharê wekî tevahiya Kurdistanê ev warê ha jî reng û rûyê xwe vedike û dibe jîngehek bedew. Bi herikîna çem û rûbaran xweza careke din xwe ji nû ve diafirîne. Û her wiha ev xweşî mêvanên xwe yên ji warên dûr hatine bi dilxweşî pêşwazî dike. Gundê me malûm e ava wê zaf pir e. Ji ber ku ev şiar di zemankî de ka bi deprema çêbûyê gava ku Qerejdax Qerejdax dibêjin ev bi gora bi tirkî dibêjin Piskirik Dax e. Îca wê wextê volkan teqiyayê ev kevir ev şiar jê derketiye. Îca paşê ev şiar bi dogal olarak bûyê merkeza avê. Di vê dera de wek goreva wesîfa berajê dibînin. Paşê îca van kanyana jê çêbûnin. Ava me pir li her alî gundê me av derdikeve. Hetanî nav yanî navçeya Çinarê jî bi vê avê ava me der wê dera. Bi van gundê binya me de Rohilatî me de bi giş bi vê ava me ne. Ava me pir e û ava dimîne jî salê van gundana hinek jê birincê çiltûgê li ber dajon. Yanê bi vî awî alîkî me erdê cotlix e, alîkî me jî sadece orman, dar û û vî şiarî ye. Em jêr dibên şiar, kevirê reş. Belkî nayê zanîn lê ji dîroka kevnar heta roja îro legleg tên bîdiyarî. Şêniyên vî gundî jî ji bo mêvanên xwe baş pêşwazî bikin her sal amadekariyê ji bo wan dikin. Ji bo leglegan bi keviran hêlîn tên avakirin. Dema legleg tên vî diyarî bi lawir û sewalên vî diyarî re dibin dest û bira. Hêlîna wan hê xweştir dibe û jiyana wan hêsantir dibe. Şêniyên vî diyarî bi hatina leglegan kêfxweş dibin, şa dibin. Van leylegana gava gi bihar nuh dest pê dike ew tên herhalde diherin ciyê germ. Gava tên li vira çêlikê xwe derdixin, çêlikê wan mezin dibin. Piştî çêlikê wan mezin bûn bi firê ketin herhalde car diherin memleketê xwe. Evana bûya wî koç dikin. Texmînî 5-6 meha dimînin. 5-6 meha dimînin. Yanê leylek li vê dera ew jî wa nîşanakî xweş e em dibînin yanê kes zirarê nade wan û em wan qutsal olarak dibînin yanê em dibêjin gunen in. Ji ber wî wî kes zirarê nade wan. Hatina wan nîşana biharê ye em dibêjin way bihar hat leylek jî hat. Ew heçheçk in yanê ev vana nîşanê biharê ne. Rast e, hatina leglegan nîşaneya biharê ye. Li quntarên Çiyayê Qerejdaxê bihar xwe bi her awayî nîşanî mirovahiyê dide. Sewalên navdar yên vê herêmê. Amadekariya saleke dirêj dikin. Teyr û tilûr jî ji bo xwe li jiyanê bigirin li dûv rizqê xwe ne. Ji bo berdewama jiyanê Legleg jî hêlîna xwe zexm dikin. Wê di van hêlînan de nifşekî nû çavên xwe li jiyanê veke û ber bi diyarên dûr ve bifire. Werdek ê me yê gund debarê xwe yanê ji bo xwedîkirinê ji bo xwarinê jî henin û li ê yabanî jî tên gol henin ê yabanî jî tên zemanê goça wan tên. Gava sezona gol molê sezonlix henin ewana diqede wan ordigana jî yewaş yewaş diqedin. Geçima vî gundî jî li ser bizina û pez e, heywan e û hinekî jî erd heye. Genel olarak jî mevsîm mevsîm her mevsîmê îşçî derin hêla batiyê dişuxulin. Yanê gelir bûya wî tu gelira wan a zêde tune yî. Avantajê gundiya henin. Yanê gundî xwe bi xwe nin, derkî de nare ji ber wî ya wî hinkî ji ber ku gundî ji xwe emîn in, hebikî gava ev çîk çê dibe pir zêde xwe muhafeze nakin pir. Yanê derin cîrana tên pir zêde çîk nakin. Ax û xweza ji bo havînek germ xwe amade dikin. Pêwîst e mirovahî di vê havîna pêşiya me de nesîb û qismetê xwe ji xwezayê bigire. Leglek û bi dehan cûre balindeyên din jî para xwe ji xwezayê dixwazin. Lewma herêma Qerejdaxê mazovaniya van zindiyan dike. Hem mirov hem jî zindiyên din yên xwezayê xwe şikirdar dibînin ji van diyaran re. Wele tişkî wiha me hana nedî le em dibêjin vana heywanê qutsal in em qariş wan nadin. Yanê zirara wan ji me re jî çê nabin û goştê wan jî kes naxwin. Ji ber wiya wî em ne em qariş wan didin. Wek hawê berînga me got nîşana buharê yê ji ber wiya wî em degerê didin wan. Vaye bihara Qerejdaxê li me xuya bû. Roj li xwezayê hilat û rengîn kir jiyan. Jîngeh bi hatina leglegan bû wargeha bedew. Wan jî ev diyar ji xwe re kirin hêlîna jiyanê. Dema xatirxwestinê wê dîsa veger hebe li vî welatî. Xatirxwestina wek bêhnvedanekê.